Belê, mêvanekî min î gelek hêja, giring, cîgirî Seroka Konfederasyona Sendîkaya Karkerên Şoreşger Dîsk Ümît Umdu ji Diyarbekirê mêvanê min e. Silav bo te kekê Ümît, destpêkê de Yekê Gulanê li te pîroz bê, li hemî karkerên cîhanê, karkerên Tirkiye, karkerên Kurdistanê pîroz bê kekê Ümît. Bo çi li Tirkiye karker di Yekê Gulanê de nikarin bi azadane dîtina xwe bînin ziman? Yek roja wan ku heye di wê rojê de jî nikarin roja xwe bi awayekî pîroz birêve bibin. Belê spas dikime yekê Gulanê beriya her tiştî ez yekê Gulanê roja xebatkara sernavên xwe û konfederasyona xwe dîskê cemiyê Tirkiye û dinyayê pîroz dikim. Li xwe xebatkaran çapana jî pîroz dikim. Weke Weke te gotî jî heqeten rojik tinêya me heye xebatkar em wê roja xwe jî nika biborînin. Kêmasîk zêde ye derik weke Tirkiye de em her sal zedetir dibîne. Lê bes yekê gulanê roja îdê ji bo me dibêjine. Lê ya rastî ne îd e ji bo me. Çima ne îd e? Çunku tişta em heqê xwe bistînî em nika bistînî. Hînga me nekarî em bistînî kêmasîk zêde ye. Belê. Ji ber wê em vê dibêjîne yekê Gulanê çi dema heqê xwehdana me xwestan, çi dema îşê ser me zêde kirîn kêm bê kirin, heqê me dan standin em ê hingê bêjî yekê Gulanê îdo me ye. Em ê hingê bijî îda me pîroz bê. Weke te gotina xwe de ewilî jî gotî îro şartên Tirkiye de yek roj ji bo me xebatkara yekê Gulanê dibêjine, cejna me Gulanê dibêjin lê îro me ev dîtiye dema Tirkiye de em heqê xwe nikavistînî. Yanî Amedê de Kek keyfek Umîd, coş xweş hebî. Kek Umîd ev tê vê wateyê ku Qîmeta karkeran, rêza karkeran li Tirkiye nayê girtin? Belê, belê nayên girtin û em dikorî vê jî bêjî çawa nayê girtin? Perê maaşê distînin asgarî bellî ye. Îro 28 hezar baqût Weke gotî asgarî ye lê îro reqama birçîbîniyê 34 hezar e. Îro ya feqîriyê 112 hezar e. Hemû em veqî va reqama heb xwe em ê çawa bêjî xebatkarên me, kadkarên me we borandina xwe biborînin. Îro gedên me heke em nekarîn heqê wa bidîn wa em weke gotî yaşantîk taze neyêxî nesîbê wa em ê çawa bêjîn em baş în. Em vê qebûl nakin û ji bo wê îro Amedê de gelek seteqên me, sendîkayên me, tenduristî hemîşka xwe dabîn hevdu, tiştek gelek baş borî, gotinên me, komîtên me, dilê tiştê dilê me de anîn ser ziman. Em vê dibêjî heta xwedana me zawa nebe gerek em keda xwe bistînî. Lê derek şartê Tirkiye de Gelek havalên me nika heqê xwe bistînin û weke gotî kar karên wan jî zêde bîne. Ev karînga zêde bin em bindet mînîne. Ji bo xebatkarên me derek şertê Tirkiye de mewcûd îqtidara Tirkiye de hin em bêjî sarı sendîka, sendîkayên zer dûrûberên wan e, gora xwe hereket dikine, gora xwe bûrandina xwe diborînine. Ê ji bo wê dîsa kî mexdûr dibe, dîsa yê mexdûr dibin xebatkarên me ne, kedkarên me ne, ez dikarim vê bêjim heval. Kekê Umîd tu dizanî li Tirkiye, li Bakurê Kurdistanê jî ki çi karkerî re gava ku tu diaxefê dibêje şert û mercên gelek giran lê mûçeyek gelek kêm. Yanê di danûstandinê we de li gel birêvebiran, li gel karsazan ev rewş nayê girtina ber çava ku bi rastî şert û mercên karkeran li Tirkiye gelek zehmet in û mûçeyê wan jî gelek kêm e. Belê. Çima ez vê bêjim îro weke gotî xebatkarên me, kedkarên me hem heqê xwe çiqa nestînin weke gotî ötekileştirme yanî em vê hinga xebatkarên me değerê xwe nestînin, qedrê xwe nestînin. Şixulandina wan hinga zêde bê, hinga malbata xwe nebîne. Îro şertê Tirkiye de saet olarak jî zêde dişixulin. Lê bes saet olarak zêde dişixulin, lê hinga ya donê bê, ya heqê xwehdana wa bê, maaşê wa bê, weke min gotî asgarî 28 hezar bûrandina xwe nika biborîne. Yanî ev jî kemasîk mezin e. Îro fabrîka de, weke gotî nexweşxana de, ev ne hemî îro kemasiya îşçiya kadkaran hinga hebe, zêde îşî bikevin ser hevdû îşçî dige weke ku kadkar mînin bin de. Hinga mînin bin de hem nexweşî derdikeve hem hemî tişt ne pere ye jî. Yanî ji bo wê em bêjîne tu vedikî sê amira atamîşê wî xebatkarî dikin, kadkarin dikin, sê qet çar qet pere distînin, maaş distînin. Oysa dikarin ew ê zêdebîniyê nekine û Keke Umîd tu dizanî ez dixwazim çêtirtir e wê çêtirtir feydê jî bibînin. Belê. Keke Umîd dixwazim vê yekê jî bizanibim. Yanî dîsa li Stenbolê bi sedan kes hatine desteserkirin di pîrozbahiyên yekê Gulanê de. 50 sal jî li ser wan bûyerên Taksîmê ku derbas dibin. Yanî Taksîm bûye cihekî ku karker nikarin biçinê de, karker nikarin cejna xwe pîroz bikin li cihekî azad, bi awayekî azad. Taybet jî li Stenbolê kek Umîd. Belê, weke te gotî îro em xebatkar, kadkaran heta roja Taksîmê de em yekê gulana xwe pîroz nekin, em ji xwe re vê pîroziyê ji xwe qebûl nakin. Çima îro Taksîm sîmgek ya kadkaran e, ya xebatkara ye. Îro di şertên Tirkiye de îro gerek xebatkar kedkaran bikarin hemî der îda xwe pîroz bikin. Taksîm jî ya me ye, Amed îstasyon jî ya me ye. Weke gotî Tirkiye çarnikarê Tirniye hemiyê me ye. Ji ber wê em dibêjin kî mewcûd îqtidara Tirkiye Taksîmê weke tirskê ji xwe re dibînê lê ew tirs roj bê wê ew tirs wê bibe serê wo em ê serkeftinê biborînîne em ê Taksîmê rojek zî ne dereng yekê gulanê em ê biborînîne em ê pîroz bikine Taksîmê dixwaziya me ya mezin jî ew e em ê wê rojê jî bibînîne izna Xwedê. Kekê Umîd her wiha yanî dixwazim vê yekê bînim ziman ku sala pêşiya me 2027 an dibê 50 sal ji bûyera Taksîmê got derbas dibe. Behsa bûyera Taksîmê jî gelek bi kurtî bikim ku li Taksîmê di pîrozbahiyên sala 1977 an de êrîş hate kirin, Bi dehan kes hatin kuştin li wê derê, ji ber wê yekê jî bûye sembolek ji bo cejna yekê Gulanê ya karkeran. Sala pêşiya me û hêvîdar in ku li Taksîmê pîroz bikin û bi awayekî azadanatir pîroz bikin. Fermo kek Umîd. Belê, 2027 de yekê Gulanê 50 salê xwe temam dike. En son weke gotî 50 sala xwe piştî boran ew kedkarên me weke gotî deynikê me pêşberên ew ên şehîd ketîn. Em deyndarên wan e. Em sala 27 de 2027 de DÎSK, TMOB, bîleşenên wa, KESK, dixwaziya me ya mezin em bi yekitiya xwe û STK û Tirkiye hemîşka mewcûd îqtidar jî em dixwazin yekê Gulana 2027 Taksîmê serkeftin bikî û em cejna xwe wê de pîroz dikin. Ew roj bê ez bawer im dîsa em ê serkeftina xwe em ê dîsa xwe bidîne hevdû hem sendîqayên xwe hem STK'ên xwe em ê bixî yekitî. Hîngo yekitî hebê ti quwet pêşberê me naseknê. Hûn jî zanî beriya niho Enqere de hin havalên me yê mandecî kadkaran heqsizî hatibîn borandin, yekitiya wo, micadela wo serkeftin kirin. Em ê wê serkeftinê izna Xwedê yekê Taksîmê de jî em ê biborînî. Em ê 2027 de em ê wê de îşila cejna yeka Gulanê em ê pîroz bike. Dixwaziya me ya mezin ew e. Spasiya te dikim cîgirê seroka DÎSK'ê Ümît Umdu got Kurdiya te jî gelek baş bû kekê Ümît spas bo te ji Diyarbekirê li gel min bû.